Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bên, salat û selam li ser pêxemberê ummetê Hezretî Muhammed Mistefa bên û salat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bên heta roja qiyametê. Gelî misilmana, Pêxember aleyhî selat û weselam wiha gotiya, Xeyrun nasî men yenfe'un nasa. Pêxemberê Xuda gotiya, Qencê însana ew e ku menfîeta wî digihê însana. Însanê qenc ew e ku ji însana re î baş a, ji însana re î menfîetlî ya, feyda wî digihê însana. Însanê nebaş, însanê pîs ew kes e ku zirara wî digihê însana, ji însana re î nêbaş a û dewamlî însan jê siqintiyê dibînin, en însanê pîs jî ew kes a. Gelî misilmana, eger ku miho bixwazê miho li cem Xuda î qenc bê, bila miho ji însana re î baş bê, feyda miho bigihê însana. Gelî misilmana, misilman gerek xwediyê soza xwe bin, wextê ku soz dan, soza xwe bi cih bênin, xayintiyê nekin. Misilman gerek xêrxwaziyê ji hevdû re bixwazin û misilman gerek ji hevdû re merhametlî bin. Gelî misilmana di wexta Hezretî Umer de Xuda jê razî bê, dibê sê gênca gêncek anîne cem Hezretî Umer. Wextê ku hatine cem Hezretî Umer, goya Emîr el Mu'minîn, goya mezinê misilmana, em dixwazin ku tu qisasiyetê ji me re ji vî gêncî bistênî. Hezretê Umer got sebeb çiya? Got bavê me kuştiya. Ji bona got bavê me kuştiya em dixwazin got qisasiyeta me jê bistênî. Hezretê Umer ji wî şexsî pirsî got ma rast e yan na? Got belê ya Emîrelmu'minîn rast a, min bavê wa kuştiya. Hezretê Umer got çawa bû te çawa kuşt? Got ya Emîrelmu'minîn ez zilamekî şivan im. Deveha min çû lav bexçê bavê va, ji bexçê wa darek hebû ji wê darê xwar. Bavê wa jî hat kevirek li deveha min da û deveha min mir. Dibê ez jî qeherîm, hingî keyfa min ji deveha min re dihat, min jî raşte wî kevirî û min avête bavê wa, li bavê wa ket û bavê wa jî mir û va wa jî ez anîme huzûra te, anîme ber destê te. Hezretê Umer got, Madem kî go wilo ya, gerek em qisasiyetê ji te bistênin, em hed li te bidin. Vî şexsî goya Emîr el Mu'minîn, go birakî min heya, î biçûçka, bavê min wefat kiriya, Xizînekek ji me re hiştiya, ji min pê ve kes cihê xizînê nizanê. Eger go niha ti qisasiyetê ji min bistênê, hem xizîna yê windabûyî bimênê, hem birayê min yê şepirze bê perîşan bibê. Sê roje ji min re misihade bika go ez vegerime memleketê xwe, ez herime gundê xwe, ez xizîna wê xizînê derxim û ez birayê xwe bibim teslîmî mala xalê wî bikim û ez ê careke dî vegerime cem te û qisasiyetê ji min bistêne. Hezretê Umer jê re got, Go ka kefîlekî te heye go em istihadê bidime te. Yanî wextê kefîlê te nebê û ez te serbest berdim te herê û tu newê, eva em nikarin qisasiyetê ji te bistênin. Dibê vî şexsî Li nava sehabiya meyzan çavê xwe gerand got ha ev zilam kefîlê min e. Berê xwe da Ebû Zerê Xîfarî Xuda jê razî bê. Gote gote Hezretê Umer got ev zilam kefîlê min. Hezretê Umer ji Ebû Zerê Xîfarî re got, got tu dibê kefîlê vî şexsî yan na? Ebû Zerê Xîfarî got belê ez dibima kefîlê wî. Bila herê malê. Hezretê Umer jê re got, Got eger got newê. Qisasiyet yê ji te werê standin. Ebû Zerê Xîfarî got, Got min qebûl e. Wextê got nehat, qisasiyetê ji min bistênin. Xwe kire kefîlê wî. Vî şexsî berê xwe da mal, çû malê, roja pêşî derbas bû, roja dua jî derbas bû, roja siya heta esrê jî ev şexs nehat. Hezretî Umer û cemaet hazir bûa a li hêviya vî şexsî ne gowerê û qisasiyetê jê bistênin çuku mudetê wî temam dibê. Wextê ro herê ava mudetê wî temam dibin sê rojê wî diqedihin. Dilê eshabiya dikê teqereq, eshabî ditirsihin, dibê go ev şexs ne wê Ebû Zerê Xîfarî yê werê kuştin, qisasiyet yê ji wî werê standin. Eshabî di wê tirsa xwe de ne çavê teveka li rêya a li hêviya vî şexsî ne dixwazin go werê ji bona go qisasiyet ji Ebû Zerê Xîfarî newê standin. Malûm a wextê go miho bibê kefîlê însanekî di mal de bê, di bedenê de bê, çê dibê. Meselan bêjin ji bona mal miho bûbê kefîl, eger ku wî wî şexsî deynê xwe nedan, yê ku bûwe kefîl mecbûr e wa deyna bidê. Bi bedena xwe miho bibê kefîl, wextê ku ew şexs hazir nebê, miho tê kuştin di bedêla wî de. Ji ber wê yekê sehabî dilê wa wilo ditirsiha digo ku ev şexs ne wê, mecbûr e Ebû Zerê Xîfarî qisasiyet jê werê standin. Dibê hêro neçûyî ava berî azana mexribê, berî li mêja mexribê bi hindikî ev şexs hate Medînê, hate huzûra Emîr-el Mu'minîn Hezretî Umer û wilo teabiya Hilkehilk ser dilê wî ketiya, hingî ku ecele kiriya. Wextê ku hate cem Hezretî Umer, goya Emîr el-Mu'minîn, go ez çûme memleketê xwe, min xizîna xwe derxist û min birayê xwe teslîmî mala xalê wî kir û va ez hatima ber destê te, ez hatima ku tu qisasiyetê ji min bistênê, ev cizayê xwe razî ma. Wextê ku wilo got, Hezretî Umer jê pirsî, got filan şexs, got filan kes, sê roj me muhlet da te, me tu nas nedikirî û tu çûyî, îmkana ku te tu revîbane hebû, te karîbû nevegerî, Me tu nas nedikirî. Wextê tu nevegerhabana em em pey te nediketin. Çiku me nizanîbû tu kî yî, tu çi kes î, tu çûyî kû dê me ji te nepirsî. Çima tu hatî? Û û digel ku te zanîbû tê werê kuştin jî. Ji ber çi tu hatî? Vî şexsî wiha cewab da, Goya Emîr el Mu'minîn, Go min soz da, min got ez ê werim, Ez ji bo çi hatim? Ji bona ku ne wê gotin di nava misilmane de soz nemaya. Yanî yê ku soza xwe bi cih tênin nemaya ji ber wê yekê ez hatim. Misilman gerek soza xwe bi cih bênin. Ji ber wê yekê ez hatim. Hezretî Umer li Ebû Zerê Xîfarî zîvirî goya Eba Zer. Got te zanîbû wextê ku ev şexs ne wê. Tê werê kuştin û tu bûyî kefîl. Digel ku te ev însan nas nedikir. Tu ji bo çi bûyî kefîl? Goya Emîr el Mu'minîn, Go ez jî bûme kefîl ji bona ku newê gotin di nava misilmane de yê ku xêra hevdû dixwazin nemana. Yanî xêrxwazî di nava misilmane de nemaya ji bo ku newê gotin wilo ez bûme kefîl. Yanî va misilman xêra hevdû dixwazin, misilman menfîetê didine hevdû. Wextê ku Ebû Zer jî wilo got, dibê evan gênca wilo rehm hate dilê wa û mehzûn bûn, gotin goya Emîr el Mu'minîn, ku hûn şahid bin, em ji heqê xwe Em di heqê xwe bûrîn. Em qisasiyetê naxwazin, em vî şexsî efû dikin, em qatilê bavê xwe em efû dikin. Hezretî Umer ji wan pirsî, got çima win wî efû dikin, we bi destê wî girt, we zetim kir, we anî cem min, ev sê roj in win hêviya kuştina wî ne û niha jî win dibêjin em wî efû dikin. Sebeb çi ya? Van gênca jî wiha got, Goya Emîr el Mu'minîn, ji bona ku ne wê gotin di nava misilmane de merhamet nemaya, ji ber wê yekê em wî efû dikin. Êdî gelî misilmana, wextê miho xwediyê soza xwe bê, soza xwe bi cih bênî, miho xêrxwazê hevdû bê û miho li qarşê hevdû merhametlî bê, dinya miho jiyê xweş bê, axîreta miho jiyê xweş bê. Yanî misilman gerek guhdarê soza xwe bin. Go miho soz da, miho soza xwe bi cih bênî. Gerek misilmantî wilo bê. Misilman gerek feyda hevdû bixwazin, ji hevdû re menfîetlî bin, qenciya hevdû bixwazin. Gerek misilman merhemetlî bin li qarşê hevdû, şefqetlî bin, dilê wa î nerm bê li qarşê hevdû. Van van her her sê şexsa mî orneke xweşik da nema. Yê pêşî soza xwe bi cih anî, yê diduwa qenciya wî xwest, yê sisiya jî efû kirin. Yanî mesela ji bona ku a samîmî bûn, ji bona ku îxlaslî bûn her sêka jî qizinc kir. Yê ku soza xwe bi cih anî ji kuştinê xilas bû. Ebû Zerê Xîfarî weke hedîsa pêxember gotî qencê însana yê ku feyda wî digihê însana, menfîeta wî giha wî şexsî. Evan her evan her sê gêncê dî jî bûne xwediyê merhametê. Weka ku Pêxember eleyhî selatu weselam gotiya, Rehmê li yê erdê bikin Xuda jî yê rehmê li we kê. Van însana rehm li vî însanî kir, di heqê xwe borîn, Xuda Eze Wecelle jî yê rehmê li wa bikê. Êdî Xuda Eze Wecelle me bigerênê ji wan însanê ku xwediyê soza xwe ne, ku soz dan soza xwe bi cih tênin. Xuda Azze we Celle me bigerênê ji wa însanê ku menfîeta wa digihê însana. Xuda Azze we Celle me bigerênê ji wa însanê ku li qarşê mexlûqatê Xuda a merhemetlîna. Gelî misilmana, Xuda Azze we Celle zarokê me salih bikê, Xuda Azze we Celle dêwbavê me efû bikê, Xuda Azze we Celle ji bona ku xweşik em ji Xuda re îbadet bikin, ji bona ku xweşik em zikrê Xuda bikin, ji bona ku xweşik em şikrê Xuda bikin, Xuda Azze we Celle alîkariya me bike. Xuda Azze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bike. Xuda Azze we Celle ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bikê. Xuda Azze we Celle me û zuriyeta me bigerênê ji wanê ku li mêj dikin û li ser limêja xwe dewam dikin. Xuda Azze we Celle me û dêwbavê me û temamê misilmana efû bikê roja qiyametê. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.